رخراوە ژینگە پارێزی گەل جێن پەیوەندیدار ڕابووینە vekirina pêşangehekê ev pêşangehe gelek corên gula û dar û her wan berhemê kiştokalî evêt qeza berdereş bixwe vediret. Rastî ev cora çalakiya ferin bo xelkê me ku em dizanin li hemî Kurdistanê taybet hindek bajêra ek şwan bajêrê me berdereş rêja keskatiyê nepî astiye ku em yepêtivî. Li ber vê çendê evetê te corê hindê de rewşînbîrkirneke bo xelkekî me ew darûbarî hatiye çandin ev keskatiya ev rêxirawa gel bajêrvanê gel hemî cihetê dî gel çandinê gel daristanê ku ev darûbare bêta parastin û rêja keskatiyê jî zêde bit. Dîsan li vê pêşangehê me çendîn corên gula dîtin ku ev gula ew evê li nemamgehên qeza berdereş têne çandin. Dîsan mifakî dîtir têda bû ku nivîsîngehê kuştokalî berhemê xweînaya di vê pêşangehê de xelkekî zor qesta vê pêşangehê kiriye.